Em baş. Dîsa em efsana Girgamêş vegeran û xeleka siyemîn me got Enkîdo û Girgamêş çûn çiyayê Kurdistanê dagir kirin û Humbaba yê parêzvanê kuştin û vegeran hatin û wextê ku hatin bi serkef bi hestê serkeftinê dihisan û bi mêrxasiya xwe dihisan. Lewra şevek kêfxweşî ji xwe derbas kirin û xwe şiştin û veşiştin û êvarî eştar me got eştar dixwest derbekê li Gergamiş bixê lê pê neçû serî xuya dike mêrxasiya Gergamiş dilê xwedawend eştar girt. Eştar jî li cem me Kurda stêr e. û li cem mîtaniyê me horiyê me şawîşke ye, xwedawenda şawîşke ye. Lê ev xwe kurdî estêr e bûa aştar. Di Zembîlfiroş de jî wextê ku keça mîr yan xweha mîr dema ku dixwaze Zembîlfiroş bikişîne qesra mîr û li cema ya ola me ya misilmanî jî û hemû ola de jî karî bêje me dibêjin Zelîxa û Pêxember Ûsif jî xwestin ku di aliyê regezî de va kesa bikişêne aliyê xwe. Eştar jî ew jî dobare dibê di vê efsanê de xwest ku bandorê li Gergamişkê bi vî rengê ha û êvarî qista nivîna wî kir. Lê Gergamiş kesekî xwe vî ayî de parist û riswakirin ji Eştar re hinekî peya kir. Çimanê gotî tu çawa tu xwedawendekî û tu xwedawendeka bi hevjînî tu mêrê jî û mêrê te domîze jî tu çi dibara mêrê xwe dibêjî tu hatî lê diqulbi îxanetê lê dikî tu dixwazê tu dixwazê di berê min de razê. Yanî bi rengekî wê riswa dike dihêlê ku ber xwe dikeve û diqeherê ji ji koçika Gergamiş û derkevê diçê û dixwaze pîlanekê li dar bixe û derbeka herî giran li nava dilê Gelgamiş bixe. Zane ku bi hêzê nikarî, bi gemşa nikarî, bi lêdanê nikarî da çi kir? Beriya ku bi tena xwe tiştekî bike, xwedawend hemû leb civandin weka xwedawend Aroro û xwedawendî hevjînê xwe Domîz û xwedawend Înana û Anatom û Ano ji xeynî xwedawend kîjan yê ku me behs kirî ku piştgiriya Girgamiş dike xwedawend Şemiş. Şemiş yan Şem. Şem yanî roj. Ew biya wêna nake. Lê ew qa xwedawend xwe li hevdû kom dikin, şêwra hev distînin, dibê divê em derbekê li Girgamiş xin. Çi derba? Dibê em ê yekî herî xoşewîst, yekî herî bi qedr û bi nirx û şêrîn bir lê wîna em ê em ê wî mirênin. Kî ya? Enkîdo ya. Dirabê Enkîdo nexweş dixin. Nexweş têxin 10 şev û 10 roja Gelgamiş diminê bin serê Enkîdo. Lê Enkîdo dimirê. Wextê Enkîdo dimirê jî dîse wilo jî Gergamiş matmayî dimêne mêrê zilamekî halo mêrxas çawa bimirê. Çawa bimirê ji û ji bin sirî naravê dibê belkî dîsa sax bê vegerê dibê mirin jî halo re nîna lê wî na veşêrê jî û jê dûr nake heta ku bêhn ewna bilaşî wî na dikevê nûka îda neçar dibê baweriya xwe tênê dibê wela Enkîdo nûka miriya ev dawiya mirovaye mirina dibêje çi jî dibê nexwe Divê ez carekê bikim diqene ez jî nemirim weka Enkîdo. Yanî li cawîdaniyê yanî li nemirinê digerê. Wê çi li nemirinê gerê? Bi dinyayê ket. Bi dinyayê ket. Dîse berê xwe da çiyayê Kurdistanê. Çiyayê Hevrist û çiyayê Cûdî û a derê wir û gereha li tiştekî li geyakekî li tiştekî gereha ku bixwe û ji bo xatirê nemirê. Lê Li wê de xwe dema ku diçê jî dema ku diçê jî mana ew de jî zayînde li wa de jî hene. Me got efsane jî zayînde herêma wa çiyawana hene ketine pêşiya wî de mîna mirovê tûpişkî bûn. Xwe dixwestin ku şerî bikin. Lê dema ku dibihîstin ku ku Gilgamiş e û navê wî bihîstibûn şerê wî nedikirin. Dîsa derbas bû keçikekê digotin de Sîdarê ew xwe di efsaneyê de Sîdora. Em zanin jiyane O û A pev tê guhartin di tîpê latînî de. Sîdarê keça berpirsyarê meyfiroşekê bû. Dibêje Hana. Sîdarê jî ew nadît. Sîdarê jî nas kir go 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 Gelgamiş a. Gotê çi dixwaze? Got hatima al tiştekî digerim ku çareserî ji min re pêk bine ez nemirim mirina min nebe. Dabê Sîdarê gotê de go kava yê go gemiya pêxember Nûh. Ji pêxember Nûh nabê cem Someriya ot nah piştî ma. Yê ku gemiya pêxember Nuh çêdike ew ê ji te re rêkê şahîtekê navî Ornaş biya Ornaş biya. Sîdarê berê wî dê Ornaş bî. Wextê Ornaş bî jî nas kir Gilgamiş ha. Ew jî nirxê wî digirê dirabê ji xwe beriya ku herê cem Ornaş bî. Ema Gilgamiş yekî gir a, hêza wî heya, giran a. Tê got meşê pêl tepa dike, pêl wa tepê got Ornaş bî çê dikir ji gemiya pêxember Nuh re otna piştî bira tepa dişkînî qirçe qirça tepa tê Ornaş bê kê wa tepa dişkînî û zirtê xwe dê gafa dixwazê ez ê êm ez ê te tinekim tiştekim tu çi ew tu çilo bi cegerî tê pêl ba tepê gemiya pêxember Nuh dike wextê ku ber pê çê birê dikî ez Girgamişim ew jî dibêje ku Girgamiş e dirabê Deynakî dibê çi dixwazê? Dibê ez dixwazim ez çarekê bikim ku ez nemirim. Dibê wela çareka te hebê li cem pêxember Otnapiştî me, cem pêxember Nûh he. Dirabê Ornaş bî didê pêşiya wî ne û berê dê pêxember Nûh Otnapiştîm navî me got cem Somerê Otnapiştî me Otnapiştîm kayê çi çarê şanîkê wê çi jê re bêje ji ber xatirê dermanekî bidî de ku cawîdanî. Xilûd tê de hebê. Niha û em ê çine xeleka çarê em ê behs kin dîsa dema we mênê xweş hinekî ji bo ku dirêj nebê.